Sebaretî vê pirsê birêz Emrah Mansor parêzer ji Parîsê digel me daye. Birêz Emrah dembaş êdî ev êrişe gelek caran li taybetî jî li Parîs dubare dibin. Lê ev êrişa nêzîkî vê navenda keltûrî hatiye kirin gelo bû? Bi rastî ev karê ankê hîn nexuyayê yanî hîn tehqîqata ne dest pê kirine. Prefektura Parîsê di xelk ana dûrî wê taxê birnî yanî ji bo bêtir kontrol bikin. Du kes hatine kuştin û gelek birîndar hene jî. Ana yanî di erda xwe de hatine kuştin. Em nizan bê bê çiloyî hîn êrîş germ e yanî hîn nû ye. Em dûrî wê ne şolê du kîlometra hîn em nizanim rastî. Ew mentiqa nikê berê yanî Problem pir lê hene li wê mentiqê yanî. Em ya na binerin bê kayê bigê kûy de tehqîqatê polîsê li dor cê êrîşê girtine ana nerin bê ka bêne şirov bikin li ser Twittera xwe jî polîsê daxistî gî dûrî wê taxê herin ana heta ge em binerin bê çima ev çi çêbûye. Merkeza Ehmed Kaya li wir erê hinek Kurd Tirkî îdare dikin. Ne yanî merkezek bi rastî wek hinkê min pirê zîtin daxistine gi merkezin Kurdan û tiştê wilo na merkezê le penabera Kurda tune ne. Lê heger êrîş çêbûye bi taybetî li ser yanî kultura a merkeza Ehmed Kaya ev ya yanî bi rastî karkî terorîst e ji ber ku merkez yanî weke weke senter yanî senterek kulturê yanî ê seqafî ye. Ne dûrî dûrî polîtîkê dûrî hemû tiştî yanî nizam bê. Belê û ew kesê hatiye girtin tê gotin ku kesekê 69 salî ye. Ji xwe 69 salî kesekî dan emr e. Lê heke zanyarî te hebin kake min re ev kese bi eslê xwe kesekî Fransî ye nasnameyê wî çawa ye gelo? Hîn hîn bi rastî hîn nehatî gotin. Em giş bendiya na bendî prefekturê ne yanî em ana em li ser Twittera wan nerin yek bi yek ji ber ku bi rastî wexta destpêka tiştê wilo çêdibin polîs di cî de wilo zanyariya cî de nadin dixwazin hêdî hêdî ji bo ge bigên belkî hinek du wan jî hebin yanî ana hinkî di hebin û ji ber lo hîn tehqîqat nê germ in. Ev êrîş çêbûyî nebûyî saetek yanî kêmî saetkê belkî nih çêbûye. Belê, helbet ev bûyera tu zanî li Parîsê berdewam dubare dibin meselên hêrişan. Gelek caran hêrişên tîroristî ne xel dibe qurbanî wekû ewa evrûke çêbûyî. Yanî gelo li Fransa çi tê gotin ku sedem çi ne sedem ev hêrişe berdewam dubare dibin? Yanî em bi ji berê zanin Fransa weke karê enternasyonalî dikî dijî terorîstê ji 2015 û bêtir jî şerê gi DAIŞ dest pê kir êrîşa gi a mezin li Parîsê çêkir. Divê em van şaşbîr nekin Fransa yekê yekemîn ji dewletê ê pêşî yê ê dijî terorîsta a enternasyonalî ye. Yanî em zanin pê ji 2015 û vir di gelek êrîşê li çêbûne li cem me li Parîsê mixabin bêjin lê serê polîsê hatine jêkirin bi kêra êrîşê wan çêbûne li orta şara a gi bi nav û deng Şanzelîzê. Van ev êrîş çêbûne gelek êrîş çêdibîn jî yanî 2021 de Wezareta Amenî Hundir yanî got belkî 2100 û belkî 20 kar me sekinandibûn berî giçê bin ê terorîstê yanî bi rastî polîsê Fransa ji vî karî gelkî çêke ji ber wilo jî ev karê ev terorîst çêdibin timî di munasebata de yanî em zanin pê sibê Newêlê li cem me Weke eydeke yanî li li Fransayê, li Ewropa giştî yê. Karê wilo çêdibin di di eyda çêdibin, di sersala, di kêfa çêdibin ji bo ku bêtir xuya bike no ev kar terorîst bi rastî. Yanî weke em dibînin Fransa timî me berê jî ana gotî jî ji yanî ji mustehdef ji geleka aliya lê mesela heger em bibînin wek ev karê ev ê bi taybetî îro çêbûye heger dijî kultura Kurda be Ag Kurdê Tirkî îdare dikin heger çê bibe wê eveya karkî gelekî wê bi nav û deng be wê gelek guhertinê têxe polîtîka a hundir de a ya yanî a a polîsê a hundir ji ber ku wexta kultur û şerê wilo çê bin dijî heger em nizan bi bêjin jî bi rastî nexweş im bêjin bes heger dijî Kurda be bi taybetî wê gelek îş xerab bibe ji gelek kesar li vir cemîyat hene dijî Kurda kar dikin li vir bi navê Tirkan bi navê yanî hinkê din jî heger ev tişê bi wê gelkî xeter be bi rastî li ser karê ê Kurda û ê Belê pêştir çi çêbûne êrişên li Parîsê heta gelek êrîş çêbûn li Lyonê jî. Bo kuştina bo nimûne hind berpirsên nêzîkî PDK'ê hatibûne kuştin. Ev êrişe çêbûne li dijî Kurdan li Parîsê. Gelek caran tu zanî jî heta Ehmed Kaya jî yekî şan qurbaniyan e ku nihat ev kujî darbeyê lê hatiye beşdartin. Belê kewata serinca Fransa serendengê gelo yanî ev ev caliya li Fransa ev penaberên têne Fransa ku fiilen ew gelek car her ew in jî kî van van karan dikin. Zanê penaber weke yani ev kar li dinyayê giştî dibe bi rastî penaber carna hinek tên yani yani sosyolojiyên nema yani belkî nexweş bin jî zanê hinek ji wan ya jî û hinek ji wan digên haletek ye ez jî ji ber ku ew kaxetê wan zû bi zû nayên karin çê dibin bi rastî ji vî alî de erê lê karek em qal dikin Heger karkî, em karin wilo bêjin bi nav bikin, heger karkî irqî be, dijî Kurda be û ev ya xeterek pir mezin be li ser yanî hundirê ê li ser Kurda jî û li ser Tirka jî li hundirê Frensa. Ji ber lo em heta na em bendî zanyariyê êg prefektura Parîsê wê bide, binê bê ev êrîş çima çêbûye, ji bo kê yî, dijî kê yî. Lê min dît hinek birêz anîbûn dijî merkezên penaberin ê Kurdan e. Merkeza penabera Kurda ev tiştine bi rastî ev navê wilo mezin li cem me. Osesyon hene yanî cemiyat hene li vir li Frensa ew karê ê penabera radibin çi penaber bên ji çi ji çi bajarî bên ew bi karê wan radibin ji bo xatirê kaxeta li vir li Frensa kamp tine ne cê merkezê wilo xisûsî yanî bi taybetî ji bo penabera tine lê cemîn hene çêkirin karin alî xelkê bikin ji bo xatirê bi zimanê wan biaxivin karibin wan yanî weke Weke wan kaxetê wan a ji wan binivîsî bi zimanê frensî ji bo ji wan bitercimînin. Hew. Zêdî wilo tiştek tune bi rastî ez bawer nakim illek ev kar dijî yanî sentera Ehmed Kaya be gelkî karkî gelkî xetîr. Ji ber ku ev kar çêbû dijî Kurdarê Lyonê jî berî di sê sala ji hinkî Tirkî êg şofînî bûn û ev polîs gelekî li pêşiya wan sekinî. Belê kak Kemran em ê bizanîn ka derencam çi bin dê polîsên Fransa çi bêjin gelo ka ev teqe kerekî bûye û kî ci armanc kiriye. Birêz Emran Mensor parêzer ji Parîsê digel me bûye bareke xweş.